Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovan. Hemd ji Xweda re, selat û selam li ser Resûlî wî be. Silava Xwedê li ser we be, gelê xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind. Wekî em tev dizanin ku Kurd îro di demeka pir krîtîk de derbas dibin. Problemê me gelek in, dijminê me jî gelek in. Di demekî wiha de wekî demên berê hewcetiya me pir zêde bi yekîtiyê heye. Hewcetiya me bi qisedan û sohbet û gotinên ku me ji hev diqetîne, dûr dixe, perçe dike tune ye. Hewcetiya me bi gotinên xweş, sozên ku me nêzîkî hevdû dike, yekîtiya me çêdike bi wan pir zêde ye. Her wextî hebûyê li îro belkî hê zêdetir be. Hin kes ji me dibêjin em ê Kurda tevî têkin Êzdî, hinek divên em ê gişta têxin şerîetxwaz, hinek divên em ê têxin demokrat, hinek divên em ê têkin sosyalîst, hinek divên nizam em ê bikin çi? Paşê Kurd bûn xweyî mafekî, ev fikrana tev şaş in. Di her miletê de fikr û bîr û baweriyên cuda hene, wê di Kurda de jî hebin, her kes li ser dînê xwe, li ser fikra xwe, li ser bîr û baweriya xwe, li ser ol û mezhebê xwe, lê li ser noxta kurdîtiyê, hemwelatiyê a netewperweriyê ku em bikaribin bên cem hevdu, quweta xwe têkin yek, em ê jî wekî însanên rûyê dinyayê bibin xweyî mafekî. Eger wisa nebe, heta dinya ava be em ê wa bindestê xelqê bin, xelqê bi me tinazê xwe bikin. Îro li rûyê dinyayê bi tevî yên ku hatine asîmîlekirin jî eger em hesab bikin qenaeta me de ser 80 mîlyonê re Kurd dijîn. Di dinyayê de hin miletên 80,000 in bûne xweyî dewlet, em 80 milyon in hê statukî me tune. Bo vêya jî fikrên ku me ji hevdû dûr dixe gere em ji wan fikrana dûr kevin. Di alema înternetê de her çiqasa serbestî hebe jî gere mev hinekî hezrê hevdû bike. Yanî temam tu serbestî di mala xwe de rûtinî dikarî her tiştî biaxivî lê ew her tiştê te her kes godarî dike. Wextê birayên te bi wan gotinên te fikr û baweriyên te aciz bûn, te bi bîr û baweriya xwe eger li hinek birayê xwe yê din ne heqaret kir, va tiştekî qenc ne. Yek ji vana jî van deman belkî nêzîkî du sala ye em dibînin di înternetê de li ser Ustad Bediuzzeman Seîdê Kurdî gelekî tiştên neyênî, negatîf, têne gotinê. Bediuzzeman tam 60 sal berê wefat kiriye. Di wextê wî de em beriya 60 salê di wextê xortaniya wî de wextê Herba Cîhana Yekemîn de bûye, şertê dinyayê wê çaxê cuda bûye, niha jî şertê dinyayê pir cuda ye. 60 sal berê te gota wê telefonekê hebe an înternetê hebe, merivê tê de vîdeoyekî çêkibe milyona kes temaşe bike. Wê xelkê gotina viya dînî belkî meriva bikuştina ji gotina ka viya şeytan e, viya cin e, ev çi ye? Tiştê wiha temaşe xeber di. Malûm 60 salî de dinyayê 60 texle daye xwe. Ji wî meriv her kesî bi gorî dema wî bikaribe rexne bike an jî bikaribe medh û senayê bike baştir dibe. Nivîsa vê sohbetê min bîstê Adara 2007 de nivîsandibû. Salvegera wefata Ustad Bediuzzeman Seîdî Kurdî bû. Hûn dizanin 24 Adara 1960 de wefat kiribû. Lê min hewce dît ku ez îro carek din hem bi nivîskî hem jî bi wekî vîdeo ji we re pêşkêş bikim belkî zêdetir em bikaribin ji hevdû fêm bikin. Destpêkê de dîsa dibêjim Xwedayê Teala hezar rehmeta xwe lê bike, çî û mekanê wî cennet be, kêmasî û noqsanî wê hebin jî Xwedayê Teala ef û mexfîret bike. Ustad kî ye? Pêşî bi kurtî em ser jiyana wî bisekinin. Sala 1877an de li bajarê Bilîsê li qeza Hîzan li gundê Nûrsiyê ji dayika xwe bûye. Di 24 Adara 1960an de jî wefat kiriye. Di hemî jiyana xwe de wî ji xwe re Seîdî Kurdî gotî. Lê ji ber nexêrxwaziya hinek Tirkan ji bo bêja Kurdî bi nav nekin neynin ser devê xwe. Paş navê wî yê kurdî guhertine, jê re gotine Saîdî Nûrsî, yanî yê ku li gundê Nûrsê ji diya xwe bî hatiye dinyayê. Ustad di demeka pir tevlihev de hatiye dinyayê. Di wê demê de cîhan tevlihev bûye. Ummeta Îslamê ber bi perçebûnê ve diçe. Di şûna ummetperwertiyê de nijadperestî roj bi roj xurt dibe. Dewletên serdest dixwazin alema Îslamê perçe bikin. Bi bo vê jî li hinek herêman nijad û nijadperestiyê bi kar tînin. Bi vê minasebetê jî nîqaşa li ser ustaz jî dawî lê nayê. Lewra Tirkên nijadperest rengê kurdîtiya wî û micadela wî ya li hember neheqiya dewletê didin ber çav û wî wek nijadperestekî kurd dihesibînin bi nav dikin. Kurdên ku doza kurdî didin beriya her tiştî, ew jî bi çavên ummetperwertî lê dinihêrin û wî wek îslamperestekî înternasyonal dibînin, heya hinek ji wan ustad wek kurdekî dilsoz jî nabînin, hemî xizmetên wî ji dijminên kurda re dihesibînin. Bi min her du hêl jî xeletiyê dikin û ne rast in. Lewra Ustad heya dawiya emrê xwe misliman bûye û heya dawî jî misliman bûye. Ji biratî û yekîtiya mislimanan hez dike. Heya mirina xwe jî ev ê diparêze. Lewra di yekîtî û biratiya bawermendan de xêr heye, serkeftin heye, biratî heye, pêşketina madî û manewî heye, pêşketina teknîkî heye. Ger mirov bifikire, eger alema Îslamê yek wicûd be, yek quwet be, efû kin, pere yek be, leşker yek be, çek û sîlah yek be, îdare yek be, her kes wek hevdû xwedî maf be, her kes bi kultura xwe bijî, hatiniyên dewletê yanî xêrê ser erdê û xêrê ser bin erdê wekî petrol û gaz û filan, Bi awakî wekhevî li temamê umetê were parvekirin. Gelo kê deraviya xerab e? Xerabî di vir de heye? Tune. Em nabînin ku li cîhanê way dewletên ku nêzîkî hev in di baweriya xwe de way dibin yek a 27 dewlet, 28 dewletê Ewropayê bûn yek, Yekîtiya Ewropayê pêk anîn. Ustad vêya Evê quwetê vê yekîtiyê vê xêra hanê sedsal berê dibîne loma diparêze. Gere em bibînin ber çavê xwe. Em niha jî wisa naxwazin. Ma em her roj nabêjin ziman ayetek ji ayetê Xwedê ye gelî cîrana me înkar nekin. Werin Xwedê çi mafî daye we we ewî mafê hûn jî bidin me, em perçîbûnê naxwazin, em biratiyê dixwazin, em biratiya Îslamê dixwazin. Îslam perwerê me em tev wisa dibêjin. Ez bi xwe jî mesela pir canan wer dibêjim. Ya ji min bi hetanî 20 sal berê jî min wisa digot belkî ez nanekî cudatiyê dixwazim tiştek dinê ye. Lê yanî pirrên me em dibêjin tamam bira perçebûn tune be, Ema em di hemî mafa de bibin wek hevdu me înkar nekin, nasnama me înkar nekin, zimanê me înkar nekin. Ev biratiya îslamiya ku me dixwest hindik bû îja îja hinek ji me derketin dibin em biratiya gelan dixwazin. Em nahêlin Tirkiye parçe be. Tu problemekî me bi nav û al û sînorê dewletê re jî tune. Ê Hûn çi dixwazin? Em mafê demokrasiyê dixwazin ji Kurdan re. Ustad jî mafê îslamî xwestiye. Hinek dibên em ê demokrasî bînin cîhanê û em ê sînorê em ê dewleta rakin û em ê jiyaneka bêdewlet, bêmalbatî, bêjintî, bêmêrtî bikin jiyanê wê xelkê ewî bijîn. Yanî Kurd anaka jîn belkî ne wextê Bediuzzeman tiştê ku xeyala heyatê de îmkan tune Ewî diparêzin. Ustaz jî di wextê xwe de wextê ku ê dewleta Îslamê perçe nebûye bi navê Osmanî gişt cem hevdû bûn, xwestiyê perçe nebe quweta xwe ji dest nexe. Ustad jî wê demê ku hêj umet perçe nebûye dixwaze perçe nebe. Piştî ku umet perçe kirin, dewleta Tirka bi navê Cumhuriyetê ava dibe û hemî mafên Kurda binpê dikin, vê carê jî xwestiye ku bi awakî siyasî pirsgirêka Kurd û Kurdistanê bê çareserkirin. Wisa got. Ger şer nexwestiye. Em niha jî wisa naxwazin gelo em her roj dibên em şer naxwazin. Em tim dibêjin bila çek werin rawestandin. Kurd bi awakê siyasî mucadele bikin, partiyê me yê siyasî derkevin, fêda şer ji Kurdan re tune, va bû 40 sal me ceriband, bes êdî bira şer tune be. Em nabêjin, belê em dibêjin, ê usta jî wisa gotiye. Qey wê çaxê şertê şer ji Kurdan re misaît bû? Misaît nebû. Em dikarin giştî bêjim lê dirêj dibe ez naxwazim zêde serê we bêşînim. Belê usta jî wisa xwestî. Gelo ji me re adet e ku em biratiyê bixwazin, mafa bixwazin bi awakî siyasî bê şer, bê şidet, bê pevçûn ku adet be ji me re bona çi ku ustad wextê xwestî jê re bibe qebahet. Lê di baweriya min de Sedemê Ustad şer nexwestiye du tişt in. Yek, naxwaze xûna mislimanan bi mislimanan bide rijandinê. Misliman bi xwe bi xwe li hevdu xin, hevdu bikujin. Dudu, dîtiye ku quweta Kurdan ku bi dewletê re şer bikin tune ye, lewra dewletên emperyalîst ên ku Kurdistanê kirine çar perçe, hemî bi quweta xwe li hember Kurdan li kêleka dewleta Kemalîst sekinî. Ustad vêya dibîne. Û nîhayet çiqas serhildanê çê bûne jî neçûne serî. Çima? Lewra Kurd bi tenê bûne, kesî alîkariya wan nekiriye, temamê dewletê Ewropayê li kêleka dewleta Tirkiye bûne, kêleka Kemalîsta bûne. Xwişk û birayên delal, ku mirov li Risaleyên Bediuzzeman dinihêre, Ustad ji bo vê fikra hanê micadele kirî. Nexwestî alema Îslamê perçe bibe, bêquwet bimîne, lê wî wekevî her tim aniye ziman. Heta xwestiye ku paşa û hikûmeta wê dewrê evan mafana temamê wan bi nivîskî, bi zangokî, bi qanûnî yanî bigirin binê temînatê. Belê ustad li hember berpirsyarên dewletê jî derketiye, dem deman ewana îqaz kiriye, şaştiyê wan aniye ziman, lê hember derketina wî tim bi awakî siyasî bûye. Wî nedixwest di navbera mislimanan de xûn were rijandin. Ewî nedixwest hemî kêmasî û xeletî û xeletî bi awakî siyasî, Ewî dixwest ku hemî kêmasî û xeletî bi awakê siyasî bi rêya diyalogê werin çareserkirin. Her çiqas cîranên me ji vê baweriya wî bi awakî çewt îstifade kiribin jî Ustad di baweriya xwe de şaş nebûye. Lê wek wî dixwest jî maalesef nehatiye holê. Em dikarin wek mînak jî vana hinekî şirove bikin û paşê dawî li sohbeta xwe bînin. Belê Ustad Kurdekî welatparêz bû. Viya îdia dikim. Ez dixwazim beriya şirova xwe de çend mînakan jî ji gotinê wî yên ku di pirtûkên wî de hatine weşandin û tirka jî nikaribî jê derxin wan nivîsana tê de hiştine, neguhertine, ewan gotinana bînim ziman. Yek, di pirtûka xwe ya bi navê Munazaratê de wiha dibêje, Ey tebeqa xewas yanê gel, yanî ne tebeqa gel, tebeqa xas yanî a taybet a berpirsyarên dewletê, em ewam yanî em gel û ehlên medresan mafê xwe dixwazin. Çûyê ji padîşahê dewletê re dibêje, Osmaniya re. Hûn çi dixwazin? Jê pirsîne. Gotiye bi kirinên xwe sozê xwe tesdîq bikin. Hûn soza didin, divên em ê wiha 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 bikin û wina kin. Ha ji royek jî Diyarbekir tiştek dibêjî wextî ji dibin îxtac tev ji bîr dikin. Bi kirinên xwe sozê xwe tesdîq bikin. Kêmasiyên kesî ji kirinên xwe re wek uzir nîşan nedin. Qeydê ana ka çawa didin nîşandayînê. Demek ki rewşa me Kurda de pir guhertin çênebûye yani. Dewlet çalekiyên PKK ji xwe re dikin mane navê Kurdîtî jî ji tarîxê radike. Ew jî divê kirinên hinekî şexsa ji xwe re uzir nîşan nedin. Gotinên gotinan yanî daxwazên milet ku hûn pêk naynin yanî sozê ku hûn didin ewan sozana yek hewale yekê dinê neke. Hewalê hevdu nekin. Di xizmetên me yên li ser we wacib in di wan de tiraliyê yanî tembeliyê nekin. Tiştên bi saya we bi kêmasî derbas bûne wana jî telafî bikin, pêk bînin, guhdariya halên me bikin, bi hewceyên me re mijûl bibin, hinek terka kêfa xwe bikin û ya me bipirsin. Em vê dixwazin. Hasil em gelê Kurd û zanyarên gel. Ji we dixwazin ku hûn pêşeroja me bikin binê temînatê bi qanûn û bi zagonan. Bikin binê garantiyê. Hesa me yanî para me ya di mana îttihad û tereqiyê de bidin me. Tiştên li cem we sivik yanî hûn sivik piçûk dibînin û li cem me pir mezin in, em wan ji we dixwazin. Dibêjin armanca we çi ye? Veşartî nebêjin ka ji me re bêjin, vekirî bêjin hûn çi dixwazin? Ustad divê em dixwazin ku Medresetû Zehrakî ku wek hevalekî jî Camiul Ezhera Misriyê yanî li Bilîsê vekin ku Bilîs jî wek merkeza Kurdistanê ye û du heb hevalên wê jî li Wan û Diyarbekir vekin ku ew herdu bajarana jî wek du baskên Bilîsê ne. Her kesek fikrek wî heye û ez jî azad im fikrek min jî heye ew jî sulhek umûmî yani di navbera Müslümana de ku gayabî Kurd û Tirk in efweka umûmî genel bir ef najê me dibên ya tê zanîn wê çaxê jî dîsa tade û zordarî li ser gelekî Kurda hebî gelekî Kurd hatine sûcdarkirin gelek Kurd heps û zîndana bûne ustad ji wan re jî efweka gelemperî dixwaze Û em dixwazin ku îmtiyaza navbera miletan rabe, yanî qencaya we ji ser me rabe, em bibin wekî hevdu. Yanî kes di ser kesî de neyê girtin. Lewra xwe ser kesî ra girtin dibe sedemê derketina nîfaqê. Lewra kesên xwe qençtir dibînin, bi çavên heşiretan li yên din dinihêrin. Vana gotinê Bediuzzeman. Bila wek quretî neyê, lê ez dibêm ku em Kurd in, tên xapandin lê kesî naxapînin, bo jiyanek em tenezulê derewan nakin, yanî em çi sozî bidin ew ê pêk tînin. Gotinê Bediuzzeman kelîma Kurdî û Kurdistanî her wextî anî ser zimanê xwe. Ey gelê Kurdan! Min bo xatirê ku ez kurdîtî lekedar nekim, min tîmarxanê qebûl kir, min îrada paşê meaş û qencî wîyên gelek baş qebûl nekir. Belê xwişk û birayên delal, piştî van gotinê ustad, em dibînin ku ustad dîn û milet, bawerî û gel ji hev neqetandî, Dîn bê milet û milet jî bê dîn nabe nedîtiye. Usta dixwaze ku li hember zulm û zorê, li hember dagirker û hevalbendên wan bi du awa micadele bike. Yek micadela netewî bûye ku li her derî, li her miqamê behsa mafên Kurdan dike, xutba wî ya Şamî di vê warê de meşhûr e. Mafê netewî ji mafê mirovatiyê dihesibîne û wan mafan jî di bin dewletek îslamî de û bi biratî bê çareserkirin vê ya maqûl dibîne. Û ya duduyan jî ilm û zanînê belav bike. Di Kurdistanê de girîngî dide ser xwendinê. Bo vê jî diçe Stenbolê daxwaza unîversîtê li Kurdistanê dike, paşayê Osmaniya di şûna teklîfa wî de daxwaza ustad bi hediye û peran bixapîne dike, lê ustad vêya qebûl nake, dibêjin ustad dîne digirin davên tîmarxanê, ew bûyerê hûn tev dizanin. Bi vê minasebetê jî paşayê wê demê ji ber têrkirina meqam û serwetî wî bi dîntî îtham dike, davêje tîmarxanê. Dû re jî ji tîmarxanê derdixe davêje zîndanê. Jiyana Ustad temam di zîndanê de derbas bû. Lê Ustad dibê bo xatirê ku ez miletê xwe lekedar nekim, min tercîha heps û tîmarxanê li ser hediye û qenciyî dewletê kir. Ustad her çiqas ji dewleta Osmaniyan xiravî dîbe jî, Naxwaze li hember wan bi şerê çekdarî bisekine. Tam bi ekis, di Herba Cîhanê ya Yekemîn de ku her miletek jê firsendê dibîne û dewleta serbixwe ava dike, Ustad biratiya gelan de îsrarê dike, armanc parastina yekîtiya ummetê ye. Wî jî wisa dîtiye, belkî wê çaxê jî wisa pêwîst bûye. Xwestiye ku pirsgirêkên di navbera mislimanan de bi rêka aştiyê bê çareserkirin. Ustad texrîbata herî xirab di xirabûna manewiyetê de dibîne û dixwaze mirov li hember vê micadele bike. Dijminê herî mezin cehaletê dibîne. Lewra di pir gotinê xwe de bal dikişîne ser xwendinê, zirara herî mezin. ji belavbûn û neyekîtiyê de dibîne ku her tim yekîtî tîne bîra mirov. Pir caran jî azadiya Kurdan di yekîtiya wan de dibîne, loma jî divê nehezkirin, feqîrî û cehalet dijminên me yên herî mezin in. Pêwîst e ku em wek milet pêşî xwe ji van hersê dijminan xelas bikin. Wekî hûn dizanin bi taybetî vî 40 salê dawîn ciwanên me yê di unîversîte de giş îmha bûn bi awayekî hatin kuştin an di hepsa de riziyan an jî reviyan dervayî welat an jî ji dibistanê xwe û unîversîteyê xwe bûn ketin soqaxa û ji xwe re boya citiyê dikin ya jî emeliyetiyê dikin. Îro tu dinêrî li Tirkiyeyê tu çi dayrekî di dayrekî de tu du hev Kurda nabînî. Tu di emniyetê de çar hev Kurdî polîs nabînî ku hewcetiya te bi hima bi xeberekî hebe ku xeberê bidin te. Nemane. Xwendin pir muhîm e. Ustad baweriya xwe bi dosya dewletên Rojava yanî Ewropayî jî nayne, bi vê minasebetê jî teklîfên wan ji ustad re balkêş nayê. Belku dema Ûris dikeve Kurdistanê bi tev Êrmeniyan ve gelek Kurdan qir dikin, belkî vaya jî tesîra xwe li baweriya ustad dike. Lewra bîzat bi xwe jî li hember Rûsa şer dike û esîr dikeve destê wan. Ku em bi kurtî bixwazin dawî li sobeta xwe bînin, em dikarin bêjin ku gerek mirov her du aliyên Ustad Bediuzzaman Saîdê Kurdî ji bîr neke. Yek Ustad Kurd e, li kurdîtiya xwe xwedî derketiye û mafên wan parastiye. Di do, Ustad mirovekî misliman e, dixwaze sîstema îstemî li alema îslamê, sîstema îslamî li alema îslamê bike hakim. Bo vê jî her çiqas xiravî jî ji hinekî nijadan peyda bibe jî an ger pirsyarên dewleta neheqî bikin jî ustad naxwaze misliman perçe bibin bi xwe bi xwe hevdu bikişin. Li dijî nijadperestî derdikeve lê ne li dijî daxwazên Kurda. Daxwazê Kurda her tim aniye pêşî. Li dijî nijadperestiya Tirka dertê. Boy vê ye ku Tirkên Kemalîst tev li hember ustad in qet yek hevekî ji Tirkên sosyalîst û kemalîst ji ustad hez nakin. Vatê mîtî dewletê va hevalê Atatürk va wê teva jê hez bikirin. Hinek Kurd li dijî ustad derdikevin. Di qenaata me de wî ser du curan e, yek ji wan Mislimanan in ji bo xatirê Îslamiya Ustad di eleyhî wî dane, Ustad çi bike jî di eleyhî dane, heta di eleyhê Şêx Saîd dane, di eleyhê Selaheddînê Eyûb dane, di eleyhê Şêx Şêx Mahmûdê Berzencî dane jî ji bo xatirê ku dijî dînê Îslamê ne, evan alim û rêber û lîderê Kurdayên berê Misliman teva baş nabînin, bi çavekî baş li wan nanêrin. Hinek ji wan wisa ne, hinekî Kurdê me jî di wî warê de pir xwendina wan tune ne, pir wan mezin û lîderê me serî de ji Bediuzzaman Saîdê Kurdî keşif nekirin, di wî warê de ilmê wan hindik in, bi hinek ilmên zanînên hindik ji xwe re kirine hedef li hember derdikevin. Di baweriya min de her du jî kara wan fayda wan ji miletê me re ji me Kurda re tune ye. Min di serî de got ez car din dawî de dixwazim carek din dubare bikim. Her miletê de her çeşîd îdeolojî, dîn, ol, mezheb hene, bêdîn û ateîst û marksîst jî hene. Wê di Kurda de jî hebin, bê şibhe wê di Kurda de jî hebin. Boy vê jî em ê Kurda giştî têxin îslamîst, gişta têxin êzdî, gişta têxin elewî, gişta têxin sunî, gişta têxin demokrat. Paşê bigihîjin mafekî ji xwe re ev fikreke gelekî xelet e. Her kes li ser dînê xwe, ola xwe, baweriya xwe, mezhebê xwe, ewa xwe, îdeolojiya xwe lê ji bona nuqta kurdîtî mafê kurda em bikarin yekîtiya xwe çêbikin, em dilê hevdu neyêşînin. Tişta ku tu dibêjî fikra te bîr û baweriya te be jî bi bi terzekî wisa bêje ku birayê te yê kurdê din jê adis nebe. Na ez êzdî nenim, ez kurdekî misliman im, şerîetxwaz im. Va 20 sal ez înternetê ya dinivîsînim, diaxivim û heta niha dîtî min li olekî ya li mezhebekî ya li îdeolojiya hinekî kurdê di nav bi awayekî heqaretwarî gotinekî gotibe an nivîsîbe. Nakim. Çima? Ew jî kurd in. Ew jî qeydê min mezlûm in. Ew jî mafê wan ji wan hatiye stendinê. Ez ê çima birayê xwe bêşînim? Hewcetiya me biratiyê ye, bi yekîtiyê ye. Em çima hevdu bêşînin? Ji bîr nekin. Dostê me kes tune ye. Dostê me em tenê ne, em bi xwe bi xwe jî nebin dijminê hevdu. Dijminî ji me kesî re tu kar û faydê nayîne. Hêvîdar im em jê faydekê bibînin, bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we tevan.